Li gorî derfetê heyî. Pirsgirêkê avê enî hene, pirsgirêkê karbê hene, pirsgirêkê ê mazotê hene, pirsgirêkê nan hene. Yanî pirsgirêkên ê em karin bêjin ê girêdayî jiyana xelkê çi li bajarê Dêrikê be û bajarê dinê be. Lê îro em li ser bajarê Dêrikê. Yanî ev pirsgirêk gelek hene di hundirê bajêr de. Li gorî derfetê heyî hûn ê çawa çareser bikin divê dema al pêşiya we de. Yanî heger em bi cidî bin di karê xwe de û beledî cidî bê di karê xwe de, kehreba cidî bê di karê xwe de, ê avê cidî bin di karê xwe de, em karin van pirsgirêkê xwe bi xwe çareser bikin bê ku em berê xwe bidin ti dere. Çawa? Yanî ev gelek tiştê me hene bi me çêdibin î de. Min ji te re got niha Emel Şebî heye di dewletê de jî bê ya niha ew Emel Şebî hebû. Dibê em di aliyê aliyata de û di aliyê karmenda de û di aliyê va tişta de Em biqedimên her tiştî biqedimên alê mewade de her tiştî biqedimênin. Em karibin hinekî hacetê xwe bi milet jî bikin. Milet jî alîkarî bê me re bike di vî alî de. Yanî wek alîkarî di alî aborî de me re bike. Miştere got yanî beşên me yê tîcara heye beşekî pir baş e, beşekî pir zengîn e. Me ho karê bê bakê de me ho bêjê em welat welatê me ye, em karibin vî welatê xwe xweş bikin, em vî welatê xwe pêş bêxin. Derfetê me heta wek niha kêm in, hûn alîkar bin me re em karibin di wî alî de tiştên tiştên ne zehmet in yanî ê weke avê wek nan wa neke ev destê me de ne ev tiştên ne zehmet in. Kehreba ev mişkîla kehrebê giştî ye ne ser asta Dêrikê tenê ye ser asta Sûrî giştî ye. Yanî heta niha Başûrê Kurdistanê 35 sal e dest yanî xwe esesaniye heta wek niha mişkîla kehrebê hîn tê de heye Libnan Heta niha mişkileke hebê tê Iraq, heta niha mişkileke hebê tê de heye. Em bêjin em ê hemû tiştê xwe ji cizûrê wê neke ji binî hel bikin tiştekî ne rast e. Em ê karibin got hêdî hêdî em karibin rehetîkê bidine miletê xwe di wî alî de.